Qehweya Kizwanê berhemek resena kurdî ye. K 24. Ev dibe 80 sal ku navê qehweya kurdî hatiye guhertin û bûye qehwa tirkî. Lê belê berhem û tama wê her dîsa qehwa kurdî ye. Qehwa kurdî ku wek qehwa Kizwanê jî tê zanîn, ji 100 sal zêdetir e ku li herêmên weke Semsûr, Amed, Batman û Mêrdînê yên Bakurê Kurdistanê berhem tê û di nav de jî xeynê Xizwanê pêkhateyên din jî hene. Ji 100 salî zêdetir e hinardeya welatên Ewropayê dibe. Qehwe hinardeyê ya kurdî li Fransayê tê paketkirin û dişînin welatên din yên cîhanê. Beriya 80 sal jî li ser beriya 80 sal jî li ser paketên qehweya kurdî dihate nivîsandin. Bi vî awayî wek tu dibîne ew kurd e. Ev jî jê re divê qizwan, dara qizwanê bi vana ve çêdibe. Ev jî çîkorê talîşk, qizwan, kinêr, bitim. Herî ku Christopher Colomb qehwe qehwa Îndiya Îndiyanan bîne Ewropayê Kurd ew vedixwe ku Kurd ew vedixwarin û her wisa jî qehwa Kurdî li sedsalên 1700 1800 li Ewropayê jî dihat naskirin. Bo nimûne li destana Mem û Zînê ku li sedsala hevdemîn hatiye nivîsîn, tê de li çend civiyan behsa vexwarina fincana qehwê tê kirin. Her wiha eynî tişt di destana Ker û Kulik de jî heye. Kê fîncana qehwê hilîne wê here Erebîstanê perîşanê ji xwe re bîne. Lê belê çawa ku Komara Tirkiyê navê gund û bajarên Kurdistanê guhert, navê qehwa kurdî ya dihate hinardekirin jî guhert û kire qehwa tirkî. Di sala 2013 de jî qehwa kurdî ya ku navê wê hatiye guhertin û bûye qehwa tirkî ketiye nava lîsteya UNESCO wek min riya we da. Mîrasên ne berçavê navnetewî. Li ser paketa 100 gram qehweya kurdî ku di sala 1930 de li Fransayê di sala 1930 de li Fransayê dihate paketkirin navê qehwa kurdî heye û wêneyê çekdarek kurd jî li ser e. Tu dibîne çekdarek kurd jî li ser e. Ev jî çavkaniya me ye wek min ji we re got ez ê va girêdana li jêr jî parve bikim hûn dikarin di wir de bibînin. Wekî di ev jî çavkaniyê ev jî a duyemîn ew heke qala Mem û Zîn dike di vê derê de qala wî dike ez ê vî jî li jêr parve bikim û ez ê a kê jî parve bikim a UNESCO'yê jî parve bikim. Yanî şer ji me re bike jî tiştek nabe em ê dîsa jî parve bikin. Ew qas. Gelek spas ku ez temaşe.